Bismillah velhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Ve dere hadise gelek xweş û gelek şîrîn e em ji we re şîrove bikin. Ve dere Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fêrê me dike binêrin heger em çûn li gel xelkê ehl kitab ev jî vegerandine li ser wan milhida zimanê xwe dirêj dikin li ser olî îslamê olî pîrozî pakî delalî şîrîn. Binêrin ve dere Muaz bin Cebel radiyallahu teala anhu dibêje Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem min şand. Ve de gotî ki inneke te'tî qewme min ehl kitab tu xelk ji ehl kitab tike bibînî gava wî şandî Yemen. Gotî ki fed'uhum ila şehadeti en la ilahe illallah ve ennî resulullah bane wan bike fêrî wan bike yani bila ilmî wan zanistî wan hebe ey dawî wan bike şehadetu en la ilahe illallah ey çi xude tine xincî Wî, xincî Allah û Pêxember Resûlî Xuda ye, binêrin, binêrin û baş guhdar bikin. Binêr, gotî ki fed'ûhum île şehadetu en la îlahe îllallah, gotî bana wan bike şehadetu en la îlahe îllallah, negot wan bikuje, negot wan ji malê wan derxîne, negot darê wan qut ke, negot jinî wan bikuje, negot zarokî wan bikuje. Wele negot Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje bêje wana la bila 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 bêjin la îlahe îllallah. Ey şirk, dûrî şirk herin. Dûrî şirk herin. Ve ennî Resûlullah ey pêxember, pêxember, pêxemberek ji Allah subhanehu ve teala. Fe en hum ata'u lidhalike heger pê we taate çûn, binêre heger çûn. Wan îcbar nekir, negotî na wan bije bêra û lazim bawer bikin tune wela. Çimkî Allah subhanehu ve teala dibêje La ikraha fi'd-dîn qed tebeyyene ruşdu minel gay. Ey ikrah tune bi zorî tune dînî İslam de olî İslam de xelas. Rey Pak hate xiyankirin, rast hate xiyankirin û rey xar şî, rey Ebu Cehil şî hate xiyankirin. Xelas icbar tune dînî İslam da. Ve dere Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dije fe in hum ata'u li zalike heger wan pê we itaat çûn, heger bawer kirin fe e'limhum fe e'limhum ey fêrî wan bike Xuda Xuda pênc mêj li ser wan ferz kiriye. Heger wan bawer kir bêje wana pênc Pênc mêj li ser we hatî ferzakirina roj û şevekê de. Fe in hum ata'u heger bawer kirin, heger pê we taate çûn, fêrê wan bike Allah subhanehu ve teala sedeqa sedeqî ji wan distîne ji mezinî wan ey ji dewlewend dewlemendî wan a ji dewlemendî wan a binêrin vedigere li feqîrî wan binê çi edl e çi edl e çi edl e heger wan bawer kir ser ve tişte fe iyyake ve keraime emwalihim binêr heta heger dewlemend in ha heta heger dewlemend in bije na li ser wan giran nekin li ser wan giran nekin yanî ê tiştî wanî giran nebin na nîvi de li nîvi de yanî ser wan giran nekin heta heger dewlemend bin zengîl bin yanî wetteqî da'wetel mezlûm û haj li dawî mezlûm hebe haj li dawî mezlûm hebe heta heger dewlemend e heta heger ne misliman e haj li dawî mezlûm hebe fe ennehu leyse beyneha ve beynellahi hicab nêv wî û Allah de çi hicab tune çi perde tune Dua te qebûlkirin. Ev e Îslam, ev e, ev milhidana zimanî xwe dirêj dikin, dibêjin o Îslam û ji barî me Kurd me kirinî li li dînî Îslam e û em nizam çi bû. Tiştek kes kes kesekî te nekire mecbûr tu têkevî dînî Îslam. Ebeden Îslam te jî heger te hez kir were heger te hez nekir ne bi kêfa te ye. Tiştek tune li dînî Îslam de. Icbarî û ol, dîn ne e ereba e îslam e muslimana hemî ye. Ey hez kir bisteslime ji Allah re, ji hemî xelke re musteslim ey xwe bisteslimî ji reyî Allah subhane ve teala. Ev hedîse pêşiya we û ez nîşanî we dikime. Çi carî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kesî icbar nekirî ji bo têkeve dînî Allah. Çimkî li îslam de gerek mecbûr be îslam wî neye qebûlkirin. Çimkî ji bawerî ji îman îman ey bawerî dil de be ne bes bi ziman be. Em jin la ilahe illallah ey mu'teqidan bawerî kamil bêguman ey çi Xwedê xincî wî tune ew tenê hêjayî îbadetî wî em dikîn hew tenê Allah ye hew tenê Xwedê ye hew tenê Xaliq e. Çi xincî wî ji pey vî Allah neye qebûlkirin em inkar dikin. Ev e musteslim lillah subhanehu ve teala. Ev hedîsî şîrîn a Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fêrî me dike çawa em ehlî kîtab de'wa ji wana re em bikin û bana wan bikin li werin ser reyê Îslam û fêrî mislimana dike ye û ji wan re dibêje çi ferz li ser wan hatî nivîsandine û bi xêr û xweşî hûn bimînin û înşallah teala em vîdeo gedîn daxîne. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.